Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Peygamberi Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem ferman kiriye: her kî ji we bi zilmê destê xwe dirêjê namusa birayê xwe yan jî malê wî kiribe, hê ew roja ku dînar û dirhem feyde nadin, bila ew xwebûyî bide helalkirin. Müslüman ew e ku Müslüman ji ziman û ji destê wî di selametiyê de ne. Muhacir jî ew e ku tiştê xwe da nehî kiriye, terka wan dike. Bêşek çawa ev roja we bajar û meha we ya mübarek heram be, xwîna we, malê we û namusa we jî ji hev rewsa heram e. Hûn ê bigîjine Xwedayê xwe û ew ê ji kar û emelê we ji we pirs bike. Kî bi sonda xwe heqê birayê xwe yê Müslüman xes bike, agirê cehennemê jê re wacib dibe û cennet jî jê re heram dibe. Peygamberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem ferman kir: hûn dizanin müflis kî ye? Gotin li gora me müflis ew e, ew kesên ku ne malên wî heye ne jî dînarên wî. Peygamberê Xwedê got: müflis ew e, ew kesên ku roja qîyametê bi limêş, bi zekat û bi rojiya xwe tên. Lê ji hineka re çêr daye, li hineka bêbextî kiriye, malê hineka xwariye, xûna hineka rijandiye û li hineka xistiye. Vêca xêrê ku kiriye ji xwediyê heq re tê parvekirin. Ku xêrê wî bixede, gunehên xwediyê heq dê bavêjin ser wî, piştî wî davêjine cehennemê. Ha ev e müflis. Ez jî weka ew însanim. Hûn tên ba min û dawa xwe ji min re dibêjin. Dibe ku hinek ji we bi gotinên xwe min qanî bike. Ez jî li goriya tiştê ku min ji we sah kiriye hikim didim. Bi vî şeklî ku min heqekî dabe yekê din, min qetek agirê cehennemê daye wî. Sadaka Resulullah fîmâ qal ew kemâ qal.